Êvar baş, Kurdistaniya Nêja li ser navê Rêveberiya Çarpel Medya Silav û Rêz îşev bi panorama heftê em bi were ne. Ez û sê siyasetmedarên Kurd em ê bi hev re vê bernameyê bi rêve bibin. Em ê li ser rewşa Şingalê li ser daxuyaniya Serokê Herêma Kurdistanê Rêzdar Nêçîrvan Barzanî, daxuyaniya Joe Biden û gelek mijara bi hev û dû re sohbetek bikim. Niha ez ji hevalê re jî rica bikim bira mîvanê me na bînin ekranê. Ez ji rêzê dest pê bikim. Mîvanê me ji jor Rêzdar Salih Omerî ye. Rêzdar Salih Omerî cîgirê Serokê Giştî yê PSK ye. Kek Salih tu bi xêr hatî? Sağ ol, spas. Mîvanê me din yê li rêzê kek zinar soran e. Rêzdar zinar soran berdevkê tevgerê. Kek zinar tu bi xêr hatî? Gelek spas xêrdar bin. Mîvanê me din Orhan Kayayê. Rêzdar Orhan Kaya cîgirê Serokê Giştî yê Pakê ye. Kek Orhan tu jî bi xêr hatî? Dengê xwe vekir kek Orhan. Xêrendar vî kekşiraz, zor spas dikim. Serkeftin bo vî bername û serkeftin bo kek Salih Omerî û kek Zinar Soran hêvî dikim di vî bername de em hin tiştê baş, hin tiştê xweş, hin tiştê bihêvî bêjin bo milletê xwe û ev problemê ku îro em ê li serî münaqeşe bikin hêvî dikim ku milletê me jê feyda bibîne. Gelek spas kek Orhan hêviyê te hêviyê me hemûya ye. Berî em dest bi sohbeta xwe bikin, nîrxandina bûyeran bikin. Dixwazim di dîroka Bakurê Kurdistanê de bandora qetliyama Dêrsimê hîn û hîn jî heye. Hîn û hîn gelek cara hin tişt dikeve holê. Çarê Gulanê destpêka jenosîda Dêrsimê ye. Heştê pênc sal berê Mustafa Kemal û Fevzî Çakmak biryara qetliyama Dêrsimê dabûn. û dûr de gelê me yê Dêrsimê hatibûn qirkirin. Em wê qetliyamê şermezar dikin û şehîdên Dêrsimê û hemû şehîdên Kurdistanê bi rêzdarî bîrtînin. Min got wer bi yadkirinekî, bi şermezarkirinekî em dest pê bikin. Kek zinar tê çi bê ji bo qetliyama Dêrsimê? Ama çend gotinan bi rêzê ji we jî bikirin û em werbiçin. Ya bêguman hemû serhildanê me hem serbilindiya me yê hem jî cê xemgîniya me yê ewqa şehîdê me ewqa komkujiyê welatê me hatine pêkanîn. Ez bi xwe jî ez bi münasebeta 85 saliya komkujiya Dêrsimê di serî de Seyid Reza hevalên wî hemî qurbanî û şehîdên Dêrsimê û Kurdistanê bibîrtînim. Zilm û zordarî, komkujî û siyaseta kolonyalîst ya li ser milletê Kurd şermezar dikim ya bi taybetî ya dewleta Tirkiyê. Şehîdên Kurdistanê wê di xebat û tekoşîna li dijî zilm û zordarî û kolonyalîzmê û ji bo avakirina welatekî serbixwe milletekî azad û civateke demokratîk ya a milletê me de her bijîn, ruhê wan şad û mekanê wan ronî be. Em minnetdarî wanin. Gelek spas. Gelek spas kek zinar. Kek Salih em te gudarî bikin cenabê te yê çi bêjin? Keku gelek spas bû wê derfeta bû we dayê Çarpel Medya dayê û ji wan her du hevalên hêja kek Orhan û kekê zinar silav dikim û serkeftinê dixwazim ji vê şevêre, ji vê programê re. Ez jî wek hevalên ku pêşa min gotin 85 saliya Dêrsimê, qetlîama Dêrsimê şermezar dikim
دولتا ترکی وی چاغی günahbar dikim و سعید رضا با پیری مایه بیرتینن و خلق درسمه گو قاتل عامی ده هاتن کشتن نزی تقریبا نزی 20,000 insan زیادتر belki و آن بیرتینم و مجبور ناکن حتی کرد و کردستان ساو gelek spas kek Salih. Kek Orhan em tejî gudarî bikin peyamat te. اجی وکوان هر دو والا ملت می درسمه جبو کارو خبات وان و جبو برخودان وان 85 سالی کویجی دمجیه ملت می کرد te akfandın و ظلم و زور دولت ترک کو بیلان کرنه جمهوریت حتی وی وقت قتلیام سیام بو جو کوچگری جو شیخ سید و سید رضا سیامه و با هزار انسان کشتنه وان لعنت الوان دکم و برخودان سید رضا و که برخودان ملت کرد تحسبینم و دبیجم شهید کردستان رحمه خودلی و ایک قتل و ظلم الوان کریا جنت خود پاراوان به Mala we ava خود پاراوان gelek sahibi kek Orhan mala ve hemûya ava niha şevalê rejî rica bikin bira jenerîka vê heftê bîne ekranê em ê kîjan mijara binirxînin û piştî wî em dest bi sohbeta xwe bikin. Me bi hev re jenerîka xwe temaşe kir wek jenerîka me jî diyar dibe mijara me ya yekemîn ku em li ser sohbetê bikin şingal e. Bi rastî şingal birînek kur ya gelên li Kurdistanê dijîn neheqiyekî mezin li gelê me êzîdî tê kirin. Mirov karibêje ku planên pir alî li şingalê tên çêkirin. Santrajekî dijwar û gelek lîstikvanên nû hene. Îşev em ê bi cenabê we re ser vê mijarê nîrxandinek bikin. Ji alîkî dewletên dagirker, li alîkî din aktörên din yê li wir dimînin. Gelek plan û proje hene. Di ev şertên dijwar ku li wir gelek cara alozî derdikeve û ew alozî dibe sedemên ku înformasyonên gelek xelet li her çarperçeyê Kurdistanê bela dibe. Îro em ê we rêzdaran ku hûn jî li Bakurê Kurdistanê aktörên siyasetê ne em ê fikr û ramanê we bigirin û em ê bixwazin ku hûn ew dezînformasyonê ji bo Başûrê Kurdistanê ji bo şingalê tê kirin were ronî bikin. Em ê ji we pirsa bipirsin, sohbetekî bikin. Berî wê ez dixwazim hin tişt zelaltir em kanibin bi hev û dore şîrove bikin ya jî aktörên ku li ser wê texta santrajê bi hemleyên cuda cuda derdikevin pêş em berê wan gudarî bikin yek ji wan û piştî wî em ê pirsê xwe ji cenabê we bipirsin. Ez hevalê re jî rica bikim vîdeoyek me hebû bira wê vîdeoyê bîne piştî wî em dest bi nîrxandina xwe bikin.
قال جيجري هفسروكي انجمنا خسريا شنغالي رزدار حسو ابراهيم باخبن كوج شنغالي و بمرة بريا تليفوني رزدار حسو دم باش نهال خانه سوري لسنوني ولدغوري روش شوية آرام بويا ايرو بله رز سلاف كان بيجن زبان بيجن شنغالي جبر اوكي براستی را گاندنا و هيا بس ون بالت کشن سر هنا گه گنده يعني امكان بيجن شنغالي رو شرق شنغالي مثلا هاتو كرين نا لخانه سوري جبني في شك جينا تقيا بلكي هناك سنونه هناك دغوري اويا هناك نافندا شنغالي بيريواري چبو عادي تردو لش سنونه ودغوري هناك شر ودا يعني اوجي مثلا نوع حالة حاضر ساكنيا يعني دو عصر ده ساكنيا وروشا ملت جباشا وروشا ملت سركاري خويا بلكي دو هناك مثلا هناك مال قوتنم كوچبر بونه يعني هناك في شكل هكا عشوائي شعالية جيش بدهاتن شخوا تشتكي نورماله وقت شرق دياغي تشبه زاروك تجيب انت زاروك خوش نفدي علي يادي تشتكي او هبو تایبت کادر پارتی ودری امجزانه ندوکا اشتی کوچر بر پرسیارتی کربون و حاضر کربون جوه دری دا مثلا وان مالا درینو بیجن خلق شنگاله کوچ برد بش برش برد هم چاوره وی تشتینا امزانن پارتی دموکرات وی تشتین ماشینا تایبت کادر وان هم ناسد کنو امزانن چلو امارا وزارت کوچ و کوچبرن یا عراق جی هیاش خان یونری کوچ و کوچبرن عراق جی بجدار جبینا کی بیال دوگه دی بیجا کو 701 مالبات کوچبر بونه و پشراز بویا رزدار حسو لانها ارتش عراقي لكودري بجه بويا شو ارتش عراقي يعني مثلا ارتش عراقي ندك يدري بجيبو يعني شنغال منطقه عراقيه يعني شنغالنا عم بيجن عراق لشنغالي هم هيا لسينوري شنغالي هيا لنافندا شنغالي هيا يعني حرجي عراق يعني ما عم بيجن عراق الكدري بجيبو يعني الكدري بجينا بويا يعني شنغال عراق يعني والكدري هاتي درا بخوزه يعني ما نقول تبجي نبا ليش ما شاردنا برا ولا دركت هنا الدقوطات كان بيجن تايبد ما قلتي يعني بارتي ديمقراط وتركيا اتفاقا انه جزء ما تخوازن وان تشتاو بكن هي تخوازن هي ما يدفدر انه لان بلكي هناك تبيع لي مثلا بيجن جي خوفا لكن يعني هناك زمان دوكا هناك نزاني ما يزيدي جريداي بارتي دوكا محمد خليل وان بيجن هي الناس فرمي شنغالنا السبب وانا افتش دي افيزا كو الشر هيزن وكر ارتش عراقي نبو مگر ارتش عراقي بو بله افيزا كو شر وكر ارتش عراقي بو هذا هك شرچه بو هیچ کدنی وانا مثلا جار مثلا ها نوانا هذا ده تشتي وساچد يعني او دبر ده مثلا وقت بسر النقطه ده هاتن ده سبيك اوجي انا تشتي ان تفهمي بو دي بلكي مازن بو جو که هک هذا عسكريه تبع لازم او هذا ده چو درب اگهی چا آلی هناك بر پرسیار يعني بجن هناك عامر فوج فرده هناك تشتي وساچبون افغانستان في حدين واجي وضع شنغال باشا وسكنك تشويا يعني الشرق تشتغل الرزدر حسو دماكو بريكو شرو بدا ارتش عراقي بزلالي تشتك جوا خواست وكا ميناك داخل جوا كيركو بونو منا هيزن يا باشي دركفن لبي نافچه نمينن تشتك زلال ارتش عراقي قوتيوا يعني هكا نوم بيجن هزد يبش جريداي حزب شعبنا رزمنا دسر عراق في تشتيات ترهز عراق يبش هزد زاروك شنغالن هزد زدانا يعني او هزد يبش يجش اسايشا يزد خان اف زاروك شنغالنا وشنغال باريزن وما نلهمبري دولة عراق بحاضر كلنا مش همبري داعش بحاضر كلنا دما ارتش عراق شنغال الرفي وبيشمركا الشنغال الرفين هنگه مجبور ما فيس او گريش بو پاراستنا ازديا يعني هكا بخوازن ديالوج يعني دريه ما حردن فكريا كي عليش بخوازا وق ملت ازدي دريه مش ديالوج رو فكريا جي كي هكا سر مجد به زاروك ازديا مجبور شنغال بپاريزن ناتو پیونديا و بحكومات عراق الرهيه اری پیوندی ما ویراهانه يعني امجد خوازن بريا ديالوجا بين چاره سر كده شويه پیوندي و چوان پیوندی ما باشن يعني انا امجد خوازن
برای دیالوگ یعنی ام جی زانن یعنی حلا یک جی شر نینا ام جی ناخوازن شر وسا بهتر ودان ان بفرمی سر به حشد شعبی نه؟ اكيد بله یعنی دهات و آلیکاریا دارایی پشتگیری انجو خواجه حشد شعبی وردگرن بله پشتگیری دارایی حشد شعبی لو ودکه؟ یا دارایی چاو یعنی هم بیشن چه بودجه یک دهات پاره یک مادی یعنی پشتگیری مادی علی من بیشن یا باشه که هزار مجن فوجا هشتی گریدای عراقي او اريكاريا خوش عراق الجراني نجو ميزانيه عراق الجران نجي جي اكيد تري غير الجراو وعراق جي بين نكار الرد بك يعني دنافبرا ویچ افغانیا کوهن پشتگیری خولیه دگرن دیگل حکومت عراقی کیشه یک هیا پرزگری یک هیا لشنگال دنافبرا حکومتی و دنافبرا حشد شعبی دا پرزگری یک هیا کیشه یک هیا ام نزانن نبا حشد الشعبي وارتشي ام نزانن جارا بلكي ام بيجن المحافظه العراقي دي ترها كتشل نبا واندا هبن او نا مثلا ما يا ام نكارن بيجن يعني حشد الشعبي بس وك هيز ما يبشي فوجا هشتيها ورسميجي وهفديتنا كانوا عامر فوجا هشتيجي دو بعامل لي ورا قريا بقى بفان قاعده فيدر رجعيا وتسوي اساسي شيء ما يعني شهر النبا ماذا هاتيا ساكن عندنا يعني رسميه فوجا هشتي رسميه نها کی جان نافچه دبن کنترل ودانه يعني ام بيجن يعني نو شنغال هم متبلانه يعني ندرك وندرك ام بيجن بالنافندا بازار شنغالن تلعزيرن سيباين دوغوبلن زوراوا دوغوري حتى ام بيجن باري مديبان يعني حموجي هذي معنا وحموجي عمو قالك سيطرة عمو عراقي بقرها باش يعني نا تمشكلة أو نين حتى دوجي مثلا بلكي ملي دوغوري وسنونة عائشة در كتبوا دي ترجيت سيطرة ما بقرها باش بون يعني تمشكلة وصام مازن عم بيجن الهمبري دولته وحمبري عراقية يعني تشتكي وصا نبو حنرجع بلكي تشتري وصا تشيد بن اگر هولک جدی هات دانج بو کر رکفتن ناوبرا هولیر و بغداد بیت اجیب جکرن بو شنگاله حال وست وادی چه به رکفتن که وها قبول نکن به آشتیانه و به آرامی چه به از بجم هک هولک بیت داین اشخام زانن پارتی دموکرات و دخته کامش به حاضرن بلکه نو بر پرسیاری وانت باتا درونشتی نجی او کسی مثلا پارتی دموکرات و دخته که بس هم هیوید کن دولت عراق نیتا لیستو که دوان اجبار پارتی وی عراق همو فروتی وی باشور کردستانی جی فروتی هم هیوید کن عراق ما نینو در عراق امو فکر وقت ملت زیدی ام کارمن حاضر ببن نه هنگ انسان دی ببنا نيفانكار نيفاماد وجارة كدي شنغال بتفروتن ام هيفيتكن عراق نيتوان لستوكيد وان آليا ده سوشال ميديا ده هاتيا بلافكرين كو هندك جهازين ياباشي ده شر دوه ده جاني خوش دازدانا تو زيانك جانية ياباشي هيا دو شروانا که ما ياباشي شهيد كتيا ويك برندار بويا اري راستا دو يك برندار يك شهيد هابو باشه گلک سپاس رزدار حسو ابراهیم جیگری رهبری بله ما ویدئویا به هفره تماشا کر راستی جی وقتا مروف ویدئویم بی رنگی تماشا دکه مروف شش مایی دمینه از جی کک اورهان دست پی بکم کک اورهان باشور کردستان دمینه و باور دکم او بویرانا هین باشتر جمع باشتر همش چاپمنیه دشوپینن لی گلک جارا و لور با اختورین سیاسی دپیوه تکلیه وی بوان رهیه کک اورهان هفسرو که ریوبریا خو سر رزدار ابراهیم حسو گوداری کر و بویرین لشنگالی چه دبه چیه گلو تایبتی تو کاربه بیاج گلی مره رونی بکه و زلالی او بویرانا چی سدم چیه جبوی چه اف بویرانا پیک هات امتا گوداری بکن که کوران
بلا سەر چاوە بەس بەریەکۆ ئیرۆان بنەرخین لازمان پارێکی پاش دەبچن یانە 2014 حتى ئیرۆ و ژی ئیرۆ پێ بە وێلشینگالێ چی ببە چی تێبینکردن کە لەکان پاسەوان تشتا بکەن وەختێ ئیشیت یانە داعش ئێریشانی سەر مووسڵێ هەنێکی سەرکردایên Partiya Demokratê Kurdistanê li gel hinekî serkirdayên êzîdiyan aqifîn pasê 2014 dikim gotin va Daeş Musulê bi dest xistiye mumkin e pêşeroj de ku êriş bînin ser şingalê jî em bûye ve em karin çi bikin wî wextê hinekî serkirdayên êzîdiyan gotin em û Ereban bi çend sala em pêk ve dijîn em ji yek firaxê nan dixwin em ji yek tasê av dixwin em bawer nakin ku Daişê êriş bîne ser me ya birayê me Ereb ku cîranê me ne şerê me bikin bi vî awê tev geriyan ev ya rastî kê gelek em bûya wê bizanbin a duyem bi rastî wextê ku Musul bi dest xistin manî wî ew e ku ji siya yek ordiyê modernî ya Iraqê çekê wan û silahê wan û teqemeniyan tev kete destê Daişê a dido şerê psikolojîk kirin wekî Moğula her roj resemkî belav dikirin ku serê xelkê jê dikirin ev ya jî tesîrekî mezin ser miletê çêkir û bi rastî jî gelek mirov tiştek dî ji bîra neke yani Kurdistan ji 2003 heta 2014 welatê xwe avedan dikirin yani kesekî belkî siyasetekî xelet ew be kîkek nêçîrvan berzanî bi xwe derket televizyonekî got me pêşbînî nedikir ku carek dî wê şerê me bêkirin me li dûr bû ku em welatê xwe ave bikin ji ber wî awê jî hizrê şerekî wisa nahate kirin eger hizrekî tiştek wisa bi hatiye kirin jî qenaetê min ew e wê tiştekî mühim nikarbûne bikirin çimku Kurdistan federal bû feqet bi serê xwe nikarbû çeq û teqemenî ji derve bistînin çimku di siyasetê xwe derve bi hikûmetê Iraqê ve girêdayî bûn ew nikarbin yek fişek tenê jî bistînin min bi xwe di şerê Daişê de li cephê mam sê car mam her yekê 15-20 roj her carê 15-20 roj mam û min bi xwe jî îmkan û neîmkanî bêîmkaniyê destê pêşmerge jî dît bi rastî ji Keleşkovê pê ve tiştekî silahê mühimtir ne bi destê wan de û Keleşkov jî hiç nikarbû bergiriyê şexsî jî bike êwan herî silahê Rûsyê destê wan de modern herî silahê Amerîka modern destê Daişê de bû û bû şeklê jî êrişê Kurdistanê dikirin Kurd bi îmana xwe şerkirine bi baweriyê xwe şerkirine bi fedakariyê xwe şerkirine nexwe ne teknolojî ne silahkî ne tiştekî dî hat vî meselê de dubare 17 Oktoberê wextê ku Kerkûk dagir kirin kek Mesûd bi xwe li gel şingaliya peyvî yani serkirdeyên şingaliyan örgütê wan heta Heyder Şeşo heta Qasim Şeşo wekê dî jî got binêre eva Kerkûk îşgal kirin mumkin e şerê pirdê bibû bi ser neketbûn feqet mumkin bû bi hatina wan
دەڤەران ژی ئیشغال بکردنە ئەگەر ون بوێن ئەمکارن حیمایەوە بکن چاوە مە حیمایە پردێ کرد یعنی ئێ بریارێ بدن ونن وی چاوە سەرکردایەن ئێزیدیە تەوی گوتن ئەم ئامادەنینە جارێکدی بشەرە عێراقێرە شەڕ بکن ئەم دخوازن لەگەڵوان دانشن و لەگەڵوان پێک وەرن ji ber wî yekê jî pêşmerge li wê hiç tedaqulê nava şerê Şingalê nekir û heta Heyder Şeşo û Qasım Şeşo wekê dî jî ev berpirsên êzîdiyan êdîn jî li gel Ewkê li gel Heştê Şabî daniştin û pêk hatin bi hev re ew derwê îdare bikirine feqet beriyê wî dixwazim tiştekî dî bêjim wextê ku Şingalî خەڵکێ me êzîdî Şingalê terkirin qismekî wan ê zêde çûne Çiyayê Şingalê ablûka bû tenê bi helîkopterê û tayare karbûn alîkarî bibin feqet di wê de ez bi xwe jî wî çaxê cephê de bûm 183 kîlometre bi himayê yani bi hevpeymanê Kurdan bi tayare ewa alîkariyê Kurdan kirin nava sê roj çar roj de 183 kîlometre ji Zumarê bigire heta Çiyayê Şingalê wî ablûkê şikandin kî wî çaxê avalkî min ê bi rastî jî ku gelek cara di wî şerê de wekê berê jî birîndar bû feqet şerekî bi qehremanî kirin Çiyayê Şingalê azad kirin di wê derê de PKK wextê ku Çiyayê Şingalê azad dibe wî moral û motivasyonê dixwaze têkeve navê Şingalê wî çaxê navê Şingalê hê jî destê Daişê de ye wextê ku PKK şerê Şingalê dike yaneke jî yani pêşmergê ser bi yaneke jî ew jî alîkariyê PKK dike PDK jî dibe ya kî ji we kêm e her sê jî hewl didin ku têkevin navê Şingalê sê me şerê Daişê dikin 200 metre pêş ve naçin wî çaxê hevpeymanê Kurda jî gotin bernamekî me nîne ku vêga em nava Şingalê azad bikin sê me şerê wî kirin tevî 200 metre pêş ve naçin û herkes li ciyê xwe rawoste wextê ku program amade kirin bi seroketiyê û bi sereperestiyê Rêzdar Kek Mesûd Barzanî û bi hêzên hevpeymanî Şingal azad kirin wî çaxê PKK jî tedaxulê navê Şingalê kir feqet giranî di destê Partiyê Demokratê Kurdistanê pêşmergê PDK giranî li wê hewl dan feqet wî çaxê jî yani Kek Mesûd Barzanî ew tiştekî wekê ji xwe re kiriye ementu billah yani dibe em ê şerê yekî şerê Kurdekê nekin ji ber wî wî çaxê dengê xwe nekir heta îro jî ew deng nekirin bawer dikin bûye bela serê wan îro wekî ku min got wextê Heştê Şabî kete nava Şingalê Heştê Şabî û êzîdî Heyder Şeşo wekê dî jî hinek êzîdiyê dînan pêk hatin gotin em ê bi hev re li vir jiyana xwe dewam bikin feqet tiştekî gelekan berçav bigirin yani ji çara sisê nüfusê Şingalê li dervê erdê Şingalê ye yani li dervê wan erdan ku di berê de êzîdî li wan dere dijî li vê Heştê Şabî hûn zanin ku girêdayekî derê ye yani texmîn 22 grûbin feqet ev 22 grûp jî ser dewletê Îranê ser destê dewletê Îranê hatiye çêkirin û destê dewletê Îranê bi ewkê bi wekî wezîfedarin li wê feqet wekî hêzekî resmî li ser hikûmetê federal ê Iraqê ne jî ev ê ku îro alozî navbeynê wan û hikûmetê federalî Iraqê de derketiye
براستي اوجد امر حشد شعبي دانا وفيديو كي نشان دا برپرسیارا کی وان دبیجا ام وکی هزکی رسمی نلوی ام عاشقوش حکومت فدرال دستینن او راستا حتى دبیجا ام فهم ناکن ایلاق دعوه چیل مدکا بس بری دبیجا دوی نقطه ده دخوازم ویدیو اکمجی هی ام ویدیو جی تماشه بکن دوره ام صحبت آخوا بدوبین جوال رجی ریجا بکن براوی ویدیو جی بینن الديالوج وانا بيجن هاتا فاكرين ايكو دسبيكي هاجر ايروش روج دشان قالي ده ام افراستيك خويا عراق تديروكا بشتي سقوطا صدام حسين ده وكافي جاري دشان قالي ده بهيزو بقوات نبويه جبر بشتي السقوط تجاري حكومتها بدا كيري نددا حكومتها عراقي خلفي دري بقواتو هيزبكه بري فرمانه نصازيه كحكومتي هبو نا لشكركي حكومتي هبو تاني شرطه اتحادي هبون شرطه جيو بيف كسك الفيدري نبون جبوه بشتي كو ام بيجن ريفبريا خسر هاتا افاكرين ام بيجن مجلس خسر الديمقراطيكا الشنغالي يك امين على عراقي ريفبريا خسريا ديمقراطيكا الشنغالي ده عراقي دي شنغالي ده راكر بريوي بالصلابون على كعراقي الشنغالي ده نهات بو راكرن وبدكي ريند دا وحتى بدكي جبو ما كيماني جديد راكرناوي عليه جبو ما تشتكي شرم جديد لما هرتم ما قلت ام قلبي هرمنا ام قلبي اخينا ام السرفي اخانا ام قريداي حكومه عراقي جبو يجي على عراقي على ما يجي جبو ام البنبي علي ده ام خبري ببن ليه حكومه تاهنك او كر مثلا ام بكم صاله يعني جبوكو اف برسجريكا شنغالي ورا چاره سر کرن جبوكو ام قاربن وك خلق شنغالي خوب خوري ببن موديلك نو د عراقي تواهي ده طبعا ام نلدجي دستور كار دكن ام نلدجي بيوان عراقي كار دكن تشتكو ام ايرو شنغالي دكن يك جيل بدستور عراقي را ناكفنا ناكو كياده يعني همي بدستور عراقي را دبيك ليه الدستور العراقي ده حقيمه ازدياتنا الدستور العراقي ده ما في منينه مثلا موديلك ما إيرو شنغالي افاكري باور بك هجر البصره بيا الميسان بيا نزاكي حتى الميسان موديلك وصا هي هرم دبي انا بقول انا ام خادم في موديلي عراقي بقول سرسره وجابا افجوره هو كارن وي بكن يعني جبرتش العراقي ده حمي بك هاتا ما في خستندي هر بيك هاتا كي الجوري راستيا خو الجوري واقعي خو الجوري نفوسا خو حقي خستني لإيكو حقي خو نقرتيا وحقي وي هاتيا خوارن وما في هاتيا خوارن ووك ازدياد عراقي ده نهاتنا الظلمان دنجي دبن آلا عراقي ده نافا جغرافيا عراقي ده تجواك تبيك هاتيك وك ازدياد تعدلنا هاتيا كرن يعني عراق لازم راستيجي خو دهنداري في جواكي ببينه خو كيمانيه خو البرانبري في جواكي ببينه البرانبري ازديا كيمانيه خو ببينه لغوري وان كيمانيه جوري او مقدورتيا جيان كرنا لازم حقيوان بديتي يعني تشتكو ازدي شنغالي ده ام دخوازن ام بيرا ديالوج دكن ام بعراقي ردنا بها ام حقي خود خوازن ما زيدي حقي خوش وانا خوستيه ما طلبك زيد ما قلت ما نقولتي ما بكن دوله ما نقولتي كا ام فدراليه كي دخوازن ما نقولتي كا او كيش بدل ما لما بله ما ویدیو دویم جی تماشا کر که کورهان من بزانهی مگو به ویدیو جی هم تماشا بکن که هم زانبن پلان چیه چه دخوازه ورکرن دستکید و اوی دهیه گله ما بزلالی ببینه که کورهان از ور مالیت لی از دخوازم دورده که زنار میزکم که زنار و که صالح چه دبیجه پشتیوی اوی صحبت آخو بدومی که زنارته چه بیجه گلک سپاس باش بو آگاداریه که اورهان جی کو لهرمی و مسئلهش نزدیک تعقیب دکه و گلک تشتاجی دناو دیه با دوی معنی ده براستی آگاداریه و ددین گلکی گرینگم يعني دبي دريد الصحبة مد از باور مسألة شنغالي دبي ام دسي خالات بسينن يك روشا شنغالي بري شر داعشي چبو
دو ایریشن داعشê li ser Kurdistanê û Şingalê sisê piştî azadkirina Şingalê û kareseta Kerkûkê û 16 Oktoberê dibe em wanî di wan sê xalana de em bikanibin meselê vekin berkî kesê girina gudarî jî dikin meselê hebikekî bêtir bi detay hîn bibin. Yani em wexta ez bi kurtayî bivêm yani berî şerê berî êrîşa ser daşê rewşa Şingalê çi bû? Şingal wek perçakî Kurdistanê bû. Ala Kurdistanê li wê derê bilind bû, pêşmerge li wê derê bûn. Ordiya Iraqê, Ceşa Iraqê, Artîşa Iraqê li wê derê tune bû. Desthilatdariya Iraqê di awakî pir sembolîk lê hinek destgehê ê wê derê hebûn. Wekî din bi her hawî merekan vê pratîkê de desthilatdarî di destê Kurda de bû. Ev noktak. Nokta da yani em dibê bivênin niha Şingal Iraq ya Şingal Kurdistan e. Yani li gorî me Şingal Kurdistan e û birayê me êzîdî jî perçakî milletê Kurdî ê herî pîroz û kevnare ye. Dibe em yek jê vê noktê li vê derê bihêlin. Ew yek. Noktak din jî heye ku Şingal jî herêmek nakok dibin nav mesela herêma hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta merkezî a Iraqê. û li gorî madda 140 dibe ev mesele bêzelal kirin lê em çîroka mesela 140 û pêvajoya zanin heta niha dewleta Iraqê nexwast wê maddeyê pêk bîne. Ew rewşa berî wêya ye. Nokta du da mesamê vê rewşa êrîşên daşê yên ser Kurdistanê dibe hebikekî em wek kronolojîk jî bistînin ji bo ew dezinformasyonê tê dan û rewş tê şîlokirin hebikekî din zelal bikekê Orhan di wî havî bas kirin lê ez dixwazim bi çend xala di wî warî jî de hinek tişta bivêm. Yek di dehê Hezîranê a 2014 de em dizanin daşê êrîş anî ser Musilê û ordiya dewleta Iraqê ku xwedî silahê gelekî modern û teşîsatê gelekî modern destê wan de bû di ber xwe neda û giş teslîmî daşê kirin. Ev îmkanekî gelekî mezin da daşê ji aliyê hem silaha hem çeka hem jî ji aliyê maddî de jî û ji aliyê moralî jî de daş bû tehlîka pir mezin li herêmê û ew faktorek bû ku gikanî bû rehet em ji bîr nekin wexta piştî wê êrîşê daş çi nema bû îdî Bexdatê jî bigire hatibû hema perê Bexdatê û lê di wê derê de noxtakê de em bivînin yani kek Orhan berkî bêtir zane lê wek Kurdekî ji derve gimelê dinerî bi a me piçîkekî me xemsariya me Kurda jê hebû me bawer nedikir daş zû hücûmî ser Kurda bike Kurdistanê bike. Di wê derê tevak me digot dikanê lê me gorî wê haziriyak me yî baş nebû. Ji xwe wexta caşê dev ji Bexdatê berda û ji nişka di berê xwe da Kurdistanê. Yani di wê derê jî de em piçikekî wek Kurd bê hazirî hatin girtin. Kekzinar ricame panorama heftê bûyerên heftê dinirxîne hinekî em bi Kurd ez pirsekî bipirsim em tiştên aktuel bipeyv niha di navbêra hikûmeta Bexdayê û hikûmeta Hewlêrê de 2020 de peyvanek çêbû. Li gorî wê peymanê divê Hicdîşabî Yebeşe û hemû hêzên din ji wir derkevin û Şingal teslîmî asayişa Şingaliya bibe lê diyar e ku em bibên ev hêzên li wir ya Yebeşê Hicdîşabî ew peymana naye hesabê wan û ev êrîşa ji bo wî dike. Anka wexta me li vîdeoyê mêze kir di wê her du vîdeoyana jî eşkere diyar dibe ku plan û projên dewletên dagirker hene û ew jî dixwazin
beşek ji Kurdên me êzîdî gor ve armancê xwe bi rêve bibin. Divê em ser vê mijarê hinekî rawesin. Gelo çima, şingal çima hûqaciyekî stratejîk e, çima şingal hûqa girîng e, çima ev hêzana li vir kom dibin û nahêlin şingal ji alî şingaliya bi rêve bibe. Em dûr de duê meselê ji derbasbûya wî bûyerên çêbûyî bêtir aktuel bûyera peymana 2020 vir de em bipeyvin ew ê hîn baştir bez bin. راستی یعنی د نهی جوتمها 2020 ده پیمانک د ناو حکومت هریما کردستانی و حکومت مرکزی عراقی چه بو و لگوری وک پیمانه تواهورگلی وان زیده برکی نپیوز مرسر بسکنه بکرتای او قانسی گتی بیرامن او قایم قامه کی نه باهتا هل بجارتن لشنگالی و او ev hêzanê gorî wan digotin dibên ne yasayî ji wê derê bi dûr ketina ji nav şingalê derketa û ew ê bi hevahengiya hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta merkezî bi rêveberî û ji niv di avakirina şingalê bihata organîzekirin. Lê ev jî di pratîkê de neket jiyanê û wek tê zanîn yani em ê bivên di wê derê de hêza PKK jî xwest di wê di şingalê de hêza xwe berdewam bike û bi xwe girêdayî mesela em ê vê ye beşev ava kir û vî havî xwest hebûna xwe li wê derê berdewam bike û wan ji xwe di wan vîdeoyana jî de eşkere dibe dibê tiştê hikûmeta merkezî a Iraqê dike dibe îxanete ji ber çi dibe cara ewlî zaten piştî demek dûr û dirêj ji xwe zaten şingal hikûmeta Iraqê tê tune bû me hikûmeta şingalê anî hikûmeta Iraqê anî şingalê me ala Iraqê li şingalê bilind kir û dibe ji bo vêya jî û di wek vîdeo jî dibe qede per rexnel me dikir yani di wê dirê de mesele pir zelal e yani eger ji bo mesele bêfêmkirin berkî nedê pir di cê wê de bi lê bawer bike cana serpêhatiyek jî çîrokek şûnakî têbekê digire yani ji bo wî hewî eger destûra we hebe ez dixwazim anekdotekê bibim ki tê gotin dibe yekî Laz û yekî Kurd mehkeme bûye û di netîca mehkemê jî lê îdam li her da jî hatî birîn wek usul dibe daxwazan wan îtalî xwestinin gelo hûn çi dixwazin berî îdamê ji ê Kurd pirsîne dibe wela berî ez îdam bibim ez dixwazim diya xwe bivînim ji ê Laz pirsîne dibe wela daxwaza te îtalî çî dibe wela bira ê Kurd diya xwe nebîne yani na siyaseta ana li şingalê ji aliyê ye peşê tê mesandin û di vîdeo jî deşkere dibe bira Kurd diya xwe nebîne tiştekî din ji vê zelalîtê heye dibe me ala Iraqê li vira bilind kiriye me dezgehê Iraqê bilind kiriye em xwe resmî wek perçakî Iraqê dibînin em xwe wek Kurdistanê nabînin heta bi Kurdî dipeyvin lê dibe em nabê em milletê Kurdin jî yani nizanim gelekî bala we dikişîne yani îdî gorî wan şingal ne Kurdistanê şingal ne perçakî milletê Kurdî ê esasî û dibe li şingalê şingalî terciha xwe ji alî ew ê kirin yani di hilbijartina de em zanin ku sê milletvekîlî kî derxistin em zanin yani gelê şingalê mirov bi gelemperî vê gel terciha xwe kiriye gel zana adresa wî kî derê ye lê em li ser ev alozî û nakokî û dixwazin mesela bi 100,000 Kurdên êzîdî koçberin ji cî warê xwe reviyane ji bela ev hêzên çekdar çima yani em bibên çima nahêlin ku werin bi aramî li wir bijîn xwe bi rêve bibin awayekî daxwaziyê wan hebe mesela gava de ew canika digo em tişkî naxwazin em ne dewlet dixwazin ne em federasyonê dixwazin ne tenê bira me muhattab bigirin yani muhattab girtina çawa be ew yani wexta statûyekî te tune be statûya te hebe heya Ankal Başûrê Kurdistanê tu ya xurtir neke tu xwe bi rêbe nebe
tu girêdayê Iraqê be tu karî çi bike? Çi garantiya te heye? Yani ev tiştekî pir mirov bêje sosret e kek zinar bi îzina te kek salihçî gudarî دقاقي بريا دستوراتش بو غلط نفهم كرن قسطا من نه برانيا ملتي شنغالي شو برانيا ملتي شنغالي وك جنابي تجي قوت هم در رفراندوم يده هم بريوي هم بيجي بيشتيوي هل وستوان دياره يعني قسطا ما او كساني جدر فتين ومداخله دكن ونجي جريس شنغالينن وملتي ما بشكي ملتي ما هري كبناره دخوازن جملتي كرد بدور خينن وشنغالي كردستاني بدور خينن من سروي هاوي خواستشي بفن ذات جخوا مثلا مي بفن اگر تشيك هب دوي دريد بربرسكي بككي شنغالي جباواكي برش كرد بي او جي فيديو كي بركي نظام دستيوت هاي تنه اگر هبا خوزي ودرخستانا لدوي دري مبخو غداري كر في هاي ورد بي دبي هاتنا دولتا عراقي للشنغالي معانيه ام و شرطی ناکن و ام و شرطی جی نابیجن دولت جترسا قدپی نکاری بوته کمن شنگالی او حقیقته که او راستیه که و دولت جترسا پیشمرگا دیسا دبی نکاری بوته کتاوا عراقی اف خالق بو دو دبی جبغدا او جبغدای دچون شامي دهاتن قامشلو وجقامشلو ما ودانين شنغالي يعني قصدا هذه الدولة العراقي سيد بي آلايا عراقي للشنغالي ما بلنكري بل يويد بي آلايا عراقي دم مقدور ودريز للشنغالي تنبو ودبي عراق شاوا دكاري اتفاقي ببدا كير تشيبكي افجي خانته افجي يعني او دا ارك نوس نا ادر كتيه وك تشيك جاميرا فياج يعني سياستك فناشيرن اشكردكن لآجرينج يعني ملتي كرد في روشة بزلالي بيزانين وهري جرينجي بنجه في سياستي في روشة باش بزانن يعني بارادوكسك مزن بنجه في سياستي برانياك مزن إنساني كرد پرورن إنساني سرخبون خوازن إنساني نلدجي دولتا كردينن لأف سياسة لديجي دولة كردية لديجي سرقبونية لديجي يكتيا كردية مثلا أو يعني مخاص بيها وي وكرمك باش كيك صالح ببورين ما تبع سكران رجعت ام فكرة تبقرن جناب تاج بوي بويرن لشنغالي بيكتين او بيبانين كو هاتي امزكرن جالي بغداي وجالي هوليري دبي بريفا بچن و چما ev astengî derdike mesela hinkes dibêjin li gorî îdayên heyî dibe şengal ciyekî stratejîk e bi her awayî mesela di êrişên li hemberî İsraîlê de ciyekî stratejîk e ji alî İranê ciyekî giring e ji alî Hicdî Şabî ciyekî giring e sedema pêknatina vê peymanê yek jî cê ew e ku Îran naxwaze ew deverana derbasî destê Herêma Kurdistanê be zanin ku derbasî destê Herêma Kurdistanê bin ew ê Herêma Kurdistanê wir otorîta xwe bicî bîne û nehêle ku li der û dor û cîranê wan rastî êrişa bijin tê çi bêje kek Saleh keko ew her du hevalê goberî me peyivîn kek Orhan û kek Zinar jî yani gelek tişên balkêş û bala mirov bê kişandin û bala godara jî tê kişandin navê çi ye Şingal Kurdistanê yani perçak ji Kurdistanê ye Şingal xelkê Kurdî resenin yani em nikarin bêjin nizam çûçe Kurdên resenin yani heqîqînin Şingal berî wê ez tişkî bêjim bavûkalê me dibêjin kurmê darê ji neş darê bi dar kurmî nabe berî ana ew çend kes peyivîn yani ew jinik belê ez wê migodarî neke zêde
yani ew xwe jî Kurdin belê dibêje yani vira Iraqê nabin Kurdistan jî yani Şingal keko yani Şingal ana hem İran hem jî Türkiye bi Medlîzê hem mesela Qendîleyê hem mesela ana jî nû destpêkiriye mesela Şingalê Şingal bela gopserê Kurdên me Yezîdî hat 2014 de îro belag dijî bi ser wan tê xuyaniyê kî li wir yani ew sala 2020 de got Hewlêr û Bexda bi hev re peymanek çêkirin li ser mesela Şingalê û mesela Kurda xuyaniyê ew peyman pêk nehatiye heta roja îro çawa 140 xala 140 Golkerkûkê pêk nehatiye aynı tiştî dimeşîne yani Seddam çû hince ew tebiatên Seddam got henin tê meşandin mesela Kurdistanê de gerek zû de xala 140 pêk bihatna hudûdê Kurdistanê heta çayê Hefrînê Hemrînê ji ber wê yani dijminê Kurda nasekirin bi mesela Kurdî dilîzin ber wê jî gerek em Kurd neyên wê lîska wan hem alîkê İran alîkê jî Tirkiye mesela Kurda dilîzin û xala 140 heta roja îro pêk nehatiye Kurdê me Yezîdî watê got ev bûyerê got vê taliyê çêbûne hefta çûyî derbas bû got çêbûye heqê wan e got derkevin yani hem Heştî Şeibî hem jî PKK li wira ew ê dikin lîzin yani İran Iraq dewleta Iraqê orduya wê li wir çi dike ana pîska de ew jinik peyivî ki naja ew zilam navî çi bû xweser çi ew civînî gonî xeserî çêbû Heso İbrahîm dibêje tişek şer tune pevçûn tune em li virin di her derênin cê me xuyaniyê filan gundî başê orduya Iraqê hat wira ka çi kir heta gotin yani tem xelas kir mesela xelas kir şer tune vira yani mesela Kurda mesela ki gelek ew rastî gelek mezine gelek ki mero gerek serê xwe bêşîne devletên yekbûyê hevpeyman heta ana dengê wan tune mesela xala 140 mesela Şingalê başê yani wê ev mesele çawa derbas bû bi şer û pevçûnê derbas bi şer û pevçûnê jî safî nabe wekî kek Orhan got yani şer Mesûd Berzanî gotiye şer ji bo Kurda çîke yani qedexeyê nayê got nayê kirin ne başê ne tişkî başê başê şer nebe ev însan jî şerê xwe dikin eger goş aliyê Qendîlê gerîlên PKK nayên ji aliyê Sûrî tên Şingalê ji ber wê gerek em Kurd gerek em ew bikin yani serê xwe zêde bişolînin bi rastî watê 1908 bû çi bû 1909 de bû Kurdistana Iraqê zonik jê çêbû û dewletê yekbûyî ew çêkirin 1901 de bû Kurdistana hevalên Hizbî Demokrat ji bo Kurdistana Iraqê şerê xwe sekinandin hemberî ew ê hemberî Îranê çima got li vira destkeftîk çê dibe em vê destkeftiyê gerek em ew nekin xera nekin em şerê xwe sekînîne em ê vegibên kampê xwe û em şer nakin ji bo mesela Kurdistana Iraqê
Ana apoji şer dikin li başur şer serveriya Kurdistan etkin, şer etkin, şer hükümeta Kurdistan etkin. Yani Şingal ciki gelek mühim stratejik rastı. Beli devletik federal ev Kurdab hevdur müştereken şirikayı çima devleta Irak'ı seviye mesele nasakta hin ev haş mehçebi gu hükümeta Irak'ı hin ne bu hükümet çenekli. Jber ve em Kurd gerek em xwe serê xwe bêşînin vê meselê kurmê darê ne ji darê bi dar kurmî nabe Kurdên ji dervî QDP ya jî em bêjin ji dervî ewên din hevalên Yekî Niştimanî Kurdistan partiyên wekî de gerek eva serê xwe bêşînin ji bo gişa zirarê yani ne tenê ji bo QDP şer nake şerê bikêr bikim Kurdar ve Kurda bikuje wisa dibe dervejî yani Şingal gerek em biparêzin Şingal perçakî ji Kurdistanê ye Kurdistanî ye em ava peyman çêd bi çê nameşîne yani gor xwe dikin ema hikûmeta Bexdê çawa hikûmet kî rastî jî yani serê mirov sekin vê hikûmetê de devletê yekbûyî xwedana alî kî vê meselê çareser nakin yani hemû girêdayê ew ê got ev hevpeyman çêkirin hatin Irak hikûmeta Iraqê çêkirin devleta Iraqê çêkirin devletek federal çêkirin sûcê wan e yani hemû tiştê xwe nahevdû diştirin 2014 de Daş derket ket ew ê ket navê çi ket Musulê ew silahê got herî modern destê ew ê debû destê Iraqê debû teslîmî wan kirin teslîmî Daişê kirin hemû mesela Kurd û Kurdistanê bû ji bo ku Kurdistanê da girk bikin dîs ji ber vê yani em باشه صالح کێکۆران وەختا me hindik mayî ev tûrekî ez bi we bavêm herêkî du sê deqe kêkoran li gor cenabê te noxta ku tu lê mabû çareserî çi ye divê çi werikirin gelo berê ku em werin çareserî lazima nayê hezîran 2020 de ew axtê ku navbênê hikûmetê herêmê û hikûmetê Baxda di van civata de ew jiyabû di van civîna de Amerîka bi xwe jiyabû ew li wê pêk hatibûn ku dewrûberê 2500 polîsên navxweyî ji Êzîdiya çê bikin asayişê nav Şingal û dewrêberê Şingalê ewana çê bikin li gel polîsê federaliyê Iraqê û hêzê pêşmerge jî wê dewrûberê Şingalê bicî bibûye û heştê şabî û ya beşer jî wekî kotbên yekînên berxwedanên Êzîdiya ewa jî geleke Şingalê terk kiribûne aslında wextê 2019 de Kek Mesûd dengê te qut bû dem qutbû kêkoran dengê te çû kêkoran heta dengê wê ew bi kek zinare em şte bi dest pê dengê te qut problemek bi interneta te çi ye nika dengê tengtê fermo te bidarî dikin fermo di wê seredanê Kek Mesûd de bi yani bi serokên hereketên siyasî yê Ereba re yê Erebê Sunna û yê Erebê Şia tev yek bi yek eşkere dibêje yani dibêje ev tiştê ku rû da ya em qebûl nakin û lazim e win wekî siyasetvan
وەکێ رێبەرن دینێ یاژی وەکێ رێبەرن جەماعەتە ئەم ڕێکی ژویرە ببینن هەما مێڤەگەرن کەرکووکێ هەما مێڤەگەرن خورمات و هەما مێڤەگەرن کەسک و زمار ئەم گوندێ ڤانکی و مێڤەگەرن شنگالێ گەرەکە ژێرە ڕێکی ببینن دوی ئەو کێدا یعنی ئەگەر شنگال پەیمانە شنگال پێکاتبووە وێ ببووە نمونەش کەرکووکێ ڕەژیش خورمات و ڕەژی شکەسک و زمارێ ڕەژی وێ ببووە نمونە ji ber wî yekê heştê şabî yani İran li gel PKK û PYD nertin eger ku bi ev peyman pêk were wê carek dî partî vegere Kerkûkê vegere Zumarê vegere Keskê vegere Şingalê heta Xurmatû jî yani belkî yani bi tevî îdarê wan mintiqa neketiye destê Kurdan feqet wê bibûne şerîkê îdarê Kekoran divê naberê le pirsekî gelo çima artêşa Iraqê vê demê çû Şingalê sebep çi ye nakokiya hikûmeta merkezî ne damezrandina hikûmeta nû ye problemên Kazimî bi Îranê re ye ya jî çi ye cenabê te li wî re tukane vê mesajî şîrove bikî sebep çi ye sê sebebê sereke heye yek yani Türkiye wekî Tirkî gotinekê heye dibe tawşan xaş tazî tût yani Türkiye münasebetê ku dibe li wan mintiqa êrî tên ser min roj bi roj siha xwe fira dikin yani dol Bamernê bûn îro li Başîqana Başîqa belkî heftê kîlometre ne dûrê ewkê ye ne dûrê Şingalê ye yani Türkiye dixwaze münasebetê ku şerê wan dike yani bi gotin şerê wan dike aslında bi eslê xwe jî YPJ jî YPG jî PKK jî siha ji eskerê Tirkan re xweş dike ku li Kurdistana Iraqê bi cî bibin eva xeter yani eva ne bi rizayê hikûmetê federaliyê Iraqê ye jî Iraq îro firsetekî dibîne yani parîkî jî quwetê xwe yani kom kiriye quwetekî lafkirî jî heye yani dibêje ciyê ku Tirkiye here li wa dere îşgal bike ez ê wan dere têxim destê xwe û bawer dikim şerê ku îro li Şingalê dibe şerê wekaletiyê ye jî yani şerê wekaletiyê çawa lalîkî Tirk lalîkî İran û mintiqa lalîkî dî jî Amerîka ye çimku îşgal yani îro bi rastî Şingal îşgal bûye yani Şingal ne destê xelkê ku li wê dijîn destê wan de nîne destê hêzên biyanî de ye yani PKK jî ji wê re biyaniye heştê şabî jî ji wê re biyaniye û sibê roj Tirk jî li wê bi cî bibin ji wan re biyaniye yani ne destê xelkê xwe de ye Şingal ji ber îro firsetekî ye destê Iraqê de yani ji ber çi Amerîka jî belkî ew dixwaze İsrail jî ew dixwaze dibêje eger Şingal di destê heştê şabî de be wekê hedefê xetê hîlalê İranî yani ewkê xetê hîlalê İraniye ji wê dixwazin ku hem têkevin axa Sûriye yani li wê lojîstik bikin hem karin derekî wekî çiyayê Şingalê İsrail dibe armancekî mezin bo wan yani ji ber wî yekê İsrail jî Amerîka jî naxwaze ku li wê hukûmraniyê heştê şabî jî hebe PKK ya jî Tirkiye hebe ji ber wî ew îro ew şer dibe Yekorhan ma wexta mirov vegere ji alî berjewendiyên Amerîka ji alî berjewendiyên İsraîl û ne bi hedef ya herî baş ne ew e ku îdara wir tesîmê xelkê wir bikin gelê wir bikin wê aramiyê pêk bînin û gel vegerin bi 100,000 insana vegerin Şingalê xwe îdare bikin û dibin kontrola Herêma Kurdistanê de bi ji bo wan hîn ne baştir gelo Amerîka bi qenaeta min Amerîka siyasetekî emperyalî fikir dike
yani dibê tenê eger ez piştgiriye Kurda bikim ez ê Ereba onda bikim. Ji ber wê ew ê Kurd tenê têrê Amerîka nakin. Amerîka dibêje yani gelekî Iraq jî bin himaye min de be. Eger seran ser alîkarî bide ew kê bide Kurda wê wî çaxê Iraqê da bike. Wextê Iraq yani îdare nûka ku Iraqê îdare dike ew hikûmet yani daha zêde bi giraniyê sedr veye. Yani eger rasta rast piştgiriye Kurda bike ve Iraq bi tamamî bike ve bin kontrolê Îranê. Ji ber wî yekê dixwaze ku ewkek çê bike yani hemahangîkî çê bike hem ew ê ku mesela qismekî şia jî nelgel Îranê ne bi sedased dixwaze ku hemahangîkî gel wan qismê ku nelgel Îranê ne û Kurd û qismekî jî Sunne wekî opsiyonekî çêkin li Iraqê. باش Amerika fikrê vî tiştê dike. باش هلا مزك كيك زنار چه دبي كيك زنار ما كيك اورهان گوداری کر كيك اورهان دبي امريكا دخوازه لور بالانسك چيكه دل عربا جاوي جخوا نهيله دخوازه هارمونيه کی به کردا و به عربا لور سیستم کی چيكه ورا بريبه ببه لورا یک جب هفکاری وان یا جی یک جی پیمان پرچکریه اسرائیل خوازه دبی عالی اولکاری اسرائیل جی پاراستنا وی دوری به هفکاری کرد و عرب دبی تو چه بیجه که گلو؟ یا بگومان آگاداریا که اورهان دویواری جی دا تشتی خوشن و دبی مرا سر بسکنه نها هم فکرن شنگال جاکی گلکی استراتژیکه جبو که استراتژیکه جبو ترکی گلکی استراتژیک الویدری داگر بکه و وی هاوی هم باشوره کردستانی هم دسلاتاریا کردستانی هین دور پیش بکه و نزیکتری امری خوی گدبه میثاقی ملی گموسل و کرکو که جی دخین الناف yani دبی هم ویاش بیر نکن دوی هاوی د چیز دسته وان بیوی بکه و دوی هم گلکی خایدار بن ایران جبو ایران گلکی استراتژیکه که اورهان جگوت ناج بو وان نتشتکی دزیجی ایران اگر وی درب دسته خو که کانه دسلاداریا خوی لسر سوری هم بهتر خورتر بکه هگمونیا خوی لسر وی هرمی دو رجی مثلا پاراستنا خوی لهمبری اسرائیل و اوجی بکانه به اسرائیل تهدید بکه سر وی دری yani پسپوری وی شکش دزانن yani دبی وقتا او در دبن دسته ایرانی دبی راحت امی füze وان مش سلاحی وان دکانه بگیجه اسرائیل لو ماجی هم جبو اسرائیل هم جبو امریکا جی جاکی گلکی استراتژیکه دولت عراقی جبو وان جی گلکی استراتژیکه لی آخری چیک جی جبروی کیج مثلا می هریمک هم استراتژیکه هم جی گوری ماده سدو چلیجی هریمک ناکوکه جبو دوی در حقی جیده yani نها نقطه کوگم زیده سر نسکنینن نها خطرک پر مزنه هی الوی داری لیستک گلک مزنه امریکا وی چی بکم tam نزانن لی آنا وقت دخوازه ده ناف کرداد و عربا ده بالانسه که ده چه ایران پر اکتیو دوی داری دلیزه o dixwaze Kurdistana Iraqê yani herema wê berfîn heta destê wê bê Tirkî bi her havî êrişî Kurdistana başûr dike û dixwaze armanca wê esasî têkbirina herêma başûrê Kurdistanê ye sebebê din giş meselê talînin şiklînin yani em vêya baş dizanin dibe em vêya gelekî ji nêzik taqî bikin lê nuqtak din esasî heyî ku hem Türkiye hem İran dixwazin bi şerê wesayetî şerrekî di navê nûkê de di nav Kurda de derxîne û ev xetera heye û gelek carî jî yani heq û neheq gelek carî têrê nake yani em çi xwas bivê va heq va neheqe lê em ez yani qenaetê xwe dibêm
حتا ji destê Kurda bê dibê rê nedin şerekî nav Kurda xwe bixwe yanî hinek em dikan vê gelo ev di nav beş siyasî nav beşê Kurdayî neberde Kurdayî lê dibe em noxtakê pir zelalî bivên şer ji aliyakî Kurda dikanî dest pê bike ji vî alî ya ji wî alî ya ji vê hêzê ya ji wê hêzê lê şerek di nav Kurda de dest pê bike Kurd nikar wî şerê bisekînin û ev jî ji bo rewşa Başûrê Kurdistanê ji bo tevgera rizgarê xwaziya netewî meselakî gelek xeter dibe em wê mîzana xesasiyetê ji çava derbar nekin ez bo çare Texalekî pir girîng anî ziman min got texalekî pir girîng anî ziman problemê Kurda çi dibe birabibe divê tu carî di navbêna Kurda de şer çê nebe bi xwe zatî li Şingalê mirov qare bêje sedî heftê yê dengê xwe dabûn em bibên qedepê Rûspiyê wan û gelê li wir pêşengên civatê wê rîhanê de ev alozyana de daxuyaniyek dabûn digotin sebeb çi dibe em aşkitiyê dixwazin em naxwazin zarokên me were kuştin dîsa ê were kuştin ew Kurd bin ew tespîta te di cî de kek zinartivê her Kurd bi wî rengî bifikire bixwe kek Orhan jî kek Saleh jî bîsekberê gotina Rêzdar Mesûd Berzanî gotibûn kek bo çareseriye ez du nokta dixwazim bêjim ez ê zaten biqedînim qeneheta min divê rewşê de ji bo çareseriyê du qonax henin teva kunek yek jê heta mimkin be ew peymana cotmehê a 2012 di nav herêma hikûmeta Başûrê Kurdistanê de û hikûmeta merkezî de heta mimkin be ew pêk bê ew ê rehetiyakê pêk bîne lê gerek maddê wê giş pêk bê yanî ne hew aliyê Iraqê pêk bîn û aliyê Kurda jê mehrûm bimîne ew noxtakê noxta duda çareseriya Şingalê di çareseriya bi kêmanî beşê Şingalê di mada 140 de bê parastin yanî xelkê Şingalê bi awakî azad di şert û mercê azad de ew bixwe bi awakî referandumê ya çi bi biryara xwe bide bê ew ê xweser Kurdistanê bihesibînin ya ew ê xweser Iraqê bihesibînin ew ê îdara çiroş bo xwe tespît bikin ew jî dibe xelkê xelkê êzîdiyê me ê bi awakî azad û demokratîk ew bixwe biryara xwe bidin ne ku em li ser navê wan biryarê bidin em li ser navê wan rêxistina çekê em li ser navê wan siyasetê bikin bi vî hawî ba min dikanin rê çareseriya li ber vê meselê vebe baş kek Saleh gotinê xwe divê mijarê de yê taliyê bêje kek zinar dibêje çareserkirina vê pirsê dibe yek ew peymana 2020 hatî imzakirin navbêna Hewlêr û Bexdayê de ew bicî bi ê dudiya jî dibe referandumekî azad çêbe gelê Şingalê bixwe biryara xwe bide tê çi bêje gelo Keko yani her du berêza gogot tiştê gogotin rast e yani hemû tişt rast e ana gerek Kurd tucarî yani şerê hevdû bixwe xwe nekin bele ege gu ji alîkî şer hat ser bidin mecbûr ez jî xwe biparêzim yani em çi bikin Amerîka xwe ana di şerê navê çi Rusya û Ukrayna jî de belak mezin hatî serê dünyayê Kurdistan jî û Iraqî jî piştî Seddam Amerîka yani dilê te jî nayê dilê min jî dayê yani ew saye dilîzin yani ana mesela doğal gazı çi derketî bijara de heye belê tiştê wan hevala got rast e yani gerek Kurdên me resenî Yezîdî heqîqî gerek rastî jî gerek li gor referandûkê çêkin jê bi serê xwe dikarin îdare bikin yani Kurdin Kurdistanê gerek xwe ew bikin bêjin em Kurdistanê re bin ji ber sê heb milletvekîlî derxistin wan Kurda de sê bu ez barim sê heb derxistin newsa
تهبون باشه اف دنگی هانا نه دنگی کی هندکه نه دنگی کی هندکه yani سهب مبعوث یاجی پارلمان درخی بشین عراق بغداد yani و شغل کرد لگل و وان کسانن جم بو باشیه بو نج بو خرابیه یا ام در خرابیه دان دکن yani pek ki çe alaka ve şingale heye çe alaka ve heye alaka ve grup tüne Bakuriye Kurdistan'e başı tu serxobuna Kurdistan'e naxwazi tişki naxwazi tu şerremet ki şerre kurdat ki tu çıt xwazi yani em gerek van tişa cevdur bejin yani çima mevdur ne bejin yani iro mesele ebe yani çima em ne bejin wala PKK lwir çitke lwir PKK çitke yani bela hakkı şerre nabeçi nokeriya düşman dikin nökeriyetkin sad başı yani wan ala Irak'ı ora neyse başı vaya çiye bala ala Türkiye jirakin Suriye jiratkin İran jiratkin باشه كيك صالح يعني وقتها ما كان مجارك ساعتك خو قدر yani gelek tişten bir amero göbere çibeje لا memero ketiye hali لا لا ببيفن هين مجاري دنا عم درباس من جناب تي ببيفن كقران قلتنا تتنا بام درباس في اويد بن باور dikim وقت نه كقران دنگت جمدي دیسا ها انكا ببيفن فرمو yani lüve çareseri yek ştekeya geleke PKK u EP ve greday HZP ve greday vaki siyasi vaki askeri geleke şingale terk bıka geleke idare şingale rabarda nuka her işte problem her hezem problem yepser PKK bana geleke PKK demil dest hem şingale dev barda hem şerri Türkiye laaxa Kurdistan'a Irak'ı laaxa Kurdistan'a başur bi Türkiye ne be sebebi şer hatta ko Türk biçin luadara bici bibin ko iro bawer dikim çare yek çay Kurdistan'a u deşte Kurdistan'a başur jî ketibin kontrol Türkiye. باشه ام درباسی خالا خویا دویم ببین جوال رجی رجا بکن خلامه دویمین جناب وجی شوپان دیه دوی جشن رمضان ده سروکی هرما کردستان رزدار نچران برزانی بانگک پیامک بلاکت پیامه ده گو از پارتی و یکیتی دخواست دکم که ناکوکیان خودینن عمیکی و لحب بکن ده مدیا ده دانشتندنه ده گوتنه نباش بوی هبود نبیجن روشکی دیروکی لپیشمه گلک درفت لپیشمه که هم قزنج بکن اونه چه بیجن از جه وی جارج که صالح دست بگن که صالح ده چه بیجن Keko çi bejim yani Niçivan seroke Herema Kurdistan Niçivan Berzani tişe gogoti 700,000 ciye xwedeye. Çima ana du parti sereke li başûrê Kurdistanê Partî Demokratî û Yekîn İjtimanî Kurdistan. Berî her tiştî yani ça ew camêr dibêje em pêşniyar dikim ya jî dixwazim got bên cemevdû ve nakokê xwe çareser bikin. Yek jê pêşmergê xwe bikin yek. Asayişa xwe bikin yek. Devlet wisa ye. Ha sûcê kê sûcê Elî Welî ew êdî em dibêje dîwar hoşter dibêjin bû kê fehm bik. Em fehm dikin. Ji meselê fehm dikin. Ew gerek pêşmergê xwe bikin yek. û Nêçîrvan Berzanî berêz Nêçîrvan Berzanî tişê gotî jî rast e
روژکی بری روژکی گرک بین جمع هفدو از باورم دو بو پیر بو هاتن جمع هفدو جی اوا جی کی گلک جی کی فاشی براستی تو شی گوز بجم اف yani چی بجم gelek spas ke salake ke zinar em te gudarî bikin gelot vê mijarê de bêje ev heşt mehe hikûmetek navendî nehatî ava kirin li Iraqê û gelek nakokiyên Hewlêrê û yê Baxdad heye lê rewşa dunyê jî em ji nêzê dişopînin gelek derfet jî li pêş Kurdayî ev banga Rêzdar Nêçîrvan Barzanî divê dema derîn de bangekî pir balkêşe gelo çima şêwîstiyek wer hat dîtin ku dem li dest daxwaza yekîtî û qedepê dike ku ev her du hêzê me yî sereke birawerin cem ev û problemê xwe çareser bikin tê çi bêj digelo بێگومان ینی مەساژێک gelek dicîdeyî û mesajek dibe hergav her roj bê gotin û dubarekirin heta tevgera rizgarî xwaziya netewî vê pirsgirêka xwe ya esasî ya yekîtî hevkarî hev ahengî û xweşbîniya nav hevdû a civaka Kurd û a siyasî pêk bîne ev bank ew ê hergav di rojevê de be wek em dizanin dibe em yad bikin kî pirsa yekîtiyê pirsek a milletê Kurd pirsekî gelekî kevne hî ji dema Ehmedê Xanê gekî bapîrê neteweperweriya Kurd ez em qebûl bikin ew hîn wê gavê gotî gerdê hebû ya me îtifaqek vekra bikra me înqiyadek Rum û Ereb Ecem bi temamî hemiyan ji me re dikirin golamî temsîl dikir me dîn û dewlet tehsîl dikir me ilm û hikmet ew nesîhetê wî ew pêşbîniya wî ew tespîta wî tespît kirî îro jî di rojevê de yî îro jî derbas dibe kek Nêçîrvan Barzanî birêz Nêçîrvan Barzanî daxwazê Ehmedê Xanê dubare kiriye û ev wezîfa me ya esasî ya tevgera milletê Kurdê vaj başûrê Kurdistanê jî hîn di rojevê de ye ji ber Kurda piştî demek dûr û dirêj cara ewlî li ber ser beşekî axa xwe bi kêmanî desthilatdariya xistî destê xwe teva hemû kil û kêmasiyê wê jî tema gilî û gazinê me jî bi dibe hemû Kurd vê desthilatdariyê bi awakî neteweperwerî bi hîsekî neteweperwerî bi wesîfeyek neteweperwerî biparêzin wexta em vêyana dibên dibe em bi awakî dostanî bi awakî çêkir gilî û gazinê xwe rexneyê xwe jî li wan bikin ji bo çi ji bo ew destkeftiyê me zirar nebînin ji bo ew destkeftiyê me li wê derê bivin hêviyê perçeyê din ê Kurdistanê jî em bi vê siyasetê nêzik bivin bêguman kekê Salah jî got gelek pirs û pirsgirêkên ê başûrê Kurdistanê henin dibe zûtirîn wext dest bavêjin berê me digot partîperestî grûpperestî mixabin îdî ew jî têr nake îdî malbatperestî jî têrê nake di nav malbatê me yî xwedî siyasetin dayî nakokî henin û wana jî tesîra xwe li ser îstiqbala li ser pêşeroja beşekî me yî Kurdistanê dikin dibe em van rexnanê xwe bi awakî dostanî ji wan bibin hêviya me ew ê rojek berî rojekê berî her tiştî yekîtiya pêşmerga yekîtiya hêza pêşmerga pêk bînin hikûmetek a Herêma Kurdistanê ya a yekgirtî a xurt pêk bînin bi awakî xurt bikanibin tesîrê li hikûmeta merkezî bikin û a herî girîng bi awakî hevbeş bikanibin êdî mada sed û çelî hêdî dêxin rojeva başûrê Kurdistanê ev gelek girîng e noxta din ez dixwazim bînim diyar bikim bi awakî pir rewşa dunya rewşek gelekî xesas e kekê zinar em ê xala piştî wî em ê bipeyvin baş em divê derê bipeyvin belê
کێک ئۆرهان کێک ساڵح و کێک زنار گوداری کرد di eslê xwe de yanî belkî wexta wer dîtin wek peyamekî cejnê tê dîtin lê qenaeta min demên vê taliyê trafîqa Kurdistanê û dewletên dunyê pir zêde bû. Çûyîna ziyareta Rêzdar Mesrûr Barzanî ya Londonê ya İngilterê û mesela Gazê mesela petrolê û tiştê din tê de ew ê de asê dibe wexta yekîtiya we tune be wexta hûn yek deng nebin zehmet e ku hûn karibin karê xwe bi rêve bibin gelo ew gotina Rêzdar Mesrûr Barzanî ya dewletek konfederal bûye sebeb ku kek Rêzdar Nêçîrvan Barzanî vê peyamê bûweşîne ew dibe ku sedem vê yekê vê bangê bike kek Orhan çawa şîrovet ki jûr yanî wekî peyamekek Nêçîrvan Barzanî cejna Ramazanê yani dixwaze ku cejnê Ramazanê bibe sebeb ku Kurd carek dî dest bidin destê havûdû û li gel yek û du danişin û cejnê Ramazanê bibe sebeb ku carek dî karibin yekîtiyê xwe xurt bikin. Bas beriyê ku kek Nêçîrvan Barzanî peyamê cejnê Ramazanê bide salvegerê Koçê Dawî yê birêz Doktor Nûrî Şewêş yekem salbîranînê wî de dîsa kek Nêçîrvan Barzanî ez bi xwe li wê hazir bûm got ez ba her kesê dikim li vir. Doktor Nûrî Şewêş xelkê Süleymanî bû. Bas askerekî bêwasta yê Partiya Demokratê Kurdistanê bû. Feqet di eslê xwe de askerekî wisa bû ku île dixwest gelê Kurd li gel yaneke û perdeke û hizbê dî tev ya bikarbin bibin yek ya jî bikarbin bibin hevalê yek. Got île kar û xebatî wî ev bû. Got li vir ba milletê Kurd dikim wekî serokê heremê. Çîça Kurd bûne yek bûne xwediyê serkeftinên mezin. Çîça nekokîk navan de kûr bûye ew nekokî bûne sebeb ew serkeftiyê ku bûne xwediyê serkeftiyê ji dest bidin. Îro jî eşkere dibêjim ew xeterî heye vî tiştê ku Kurd bi dest xistine tevî yek bi yek hûn dabikin. Ji ber wî yekê ba her kesê dikim, ba yekîtî dikim, ba partî dikim, ba her hêzê wî biçûk be mezin be bawan dikim ku Kurd di vî serkeftinê xwe hîmaye bikin, biparêzin û pêş de bibin. Ji bo vî jî şerdê yekem ew e pêk werin. Ya wî çaxê eşkere got. Wextê mirov berê xwe bide vî gotinê û paşerojê Kurda not û yekê de berayê Kurdistanê hebû. Tev Kurd li wê berekî ava kirbûn yani hêzekî ava kirbûn berayê Kurdistanê digotin wî çaxê karibûn serkeftinek mezin bi dest bînin. Dûra 2003 carek dî ev tişta bû nav yanekê û nav perdekê de wekê peymanekî stratejîk jî çêkirbûn wî çaxê bi rastî Kurd bi serî ketin ku karibin bibin mesela federalîkî wisa ku yani tenê meselê xwe xarîcî de bi Iraqê vekirê dabû wekî dî parlamentoya hebû, serokê herêmê hebû, serokwezîr hebû û tev wezîrê wan hebû û feydekî mezin jî ji vî tiştê girtibûn. Îro bi rastî nekokiyê navbeyne PYD
çi pedekê û yenekê de dibe sebeb ku ew tiştên ku bi dest xistina yek bi yek dercê bardin ya yek bi yek karin hûn da bikin ji ber wî yekê Birêz Malabaxtiyar dawiyê hilbijartinek de tiştekî gotibû eger yaneke li Kurdistanê yek parlamenterekî ji derxe dîsa xwediyê seda pêncî ye ew ya bi rastî realîtiyekî Kurda ye yani gelekî Kurd vî qebûl bikin çimku yani mintiqekî kare bi rêve bibe ew mintiqe ku nêzê Îranê ye ew mintiqe ku Îran bi seda heftê heştê tesîrê xwe lê dike ji ber wî ew ê yani ev wekî ji girê serokê gîştî yê Partiya Azadiyê Kurdistanê bangê PDK dikim bangê Rêzdar Mesûd Berzanî dikim lazim e ji hinekî tişta berçav negre û hinekî tişta jî bi ciddî bigire ku serkeftinên Kurda îro di xeteriyê de ye û kek Mesûd Berzanî tenezzûlê hinek tişta bike nekokiyên navbênê yenekê û pedekê çareser bikin eger yekîtiyê yenekê û pedekê nîbûye hûn bawer bikin ne Kerkûk îşgal dibû ne îro ev tiştê ku li Şingalê dibû nedibû yani demil dest geleke partî çimku sîv yek milletvekîlî li beam li Iraqê digire û nêzê çil û yek milletvekîlî jî li Kurdistanê xwediyê çil û yek milletvekîlî yani xwediya kare ku bi serê xwe hikûmetekî îdare bike kare tenezzül bike ku carek dî hemahengîkî baş naberê yanekê pedekê çêbe ev hemahengî ev ya jî peymanekî nû navbeyne her du hizbên mezin kare Kurdistan bi ser bixe baş Kekoran gelek spas divî mijarî de tiştê ku hûn lê zêde bikin tu nebe em derbas dibin kek Sinar kek Salih tiştê hûn bêjin heye pêçaya em derbas dibin niha çend roberê daxuyaniya serokê Amerîka Joe Biden hebû daxuyaniyekî gelek balkêş bû digo di navbêna otokrasî û demokrasiyê de şerekî mezin heye ev gotina wî ya jî ev daxuyaniya wî îşareta salên pêş e îşareta siyaseta dewletên zilhêz bi hêzên bi dewletên otokratîk ew peymanek e berê cenabê we jî zane hûn di siyasetê de bi tecrübenin berê sîstema medgo ya alî Sovyetê hebû alî Amerîka hebû ya sosyalîst hebû ya jî emperyalîst hebû lê li vir tarîfekî wekî wê dişibe wê hatiye kirin gava di kek Zinarê têketawê min jê min got ev mijarayî ez mafeya xeftinê bidim kek Zinar ev tarîfa nû ya jî ev gotinê nû ya serokê Amerîka Joe Biden cenabê te çawa şîrove dike îşareta çi ye û di vê naberê de ez ê bêjim îşareta çi ye û divê Kurd çi bikin با من gelek spas lê eger mimkun bi piçikekî divê derê wext bidim û ez bikanim min çerçevakê dînim ji ber giç bo ev rewş ji bo dîrek ji bo Kurda gelekî mühim niha em baş dizanin ku ana li dunyê tun nîzamek navdewletî nemaye ev gotina serokê Amerîka gotina gelekî balkêşê lê bi serê xwe têrê nake ji xwe zaten em ê vê dibê em bikanibin vêya şîrove bikin qes çi yê di wê derê de
جبر نظام وەک ئەم دەزانن یعنی نیزامێک ئانا ناونەتەوی پشتی هەلوەشاندنا سوویەت نیزامێک ناونەتەوی نەمایە یعنی بە کورتایی نەحەتانها دو نیزام هاتنە دنیای ناونەتەوی یەک جێ نیزاما سەیسپیکۆپ و ساڵا د 16 گولانە 1916 د ناوا ئینگلیز و فرانسیا دا هاتبوو چێکردن و دوو ڕژی چاریار رووسیا بەشداری نابووێ بوو وەختاگە شەڕێ ئۆکتۆبر شۆڕەشە ئۆکتۆبر چێ بوو ترۆچکی ئەف مەسەلە ئەشکەرە کرد و ئەف پەیمانژ بۆ لەسەر دابەشکردنا ڕۆژهەڵاتان ناوین و کوردستانی بوو مخابن د کریزê wanî û berî şerê cîhanê de bû di krîzê wanî mezin di gelek dewletê nû ê netewî hatin avakirin lê di vê krîza a peymana seyspîko de Kurda tiştek bi dest nexistin ji ber Kurd nehazir bûn û ji ber siyaseta wan dewletana jî ne rojava wan de bû Kurdistanekî ava bikin ya jî menfaetê wan nehatin di wê manê jî de peymana seypîko jî bi serê xwe peymana di jî tevgera Kurdî bû ya jî te anti Kurd wexta Amerikanî bivê û di netîcê de zaten piştî wê jî bi peymana Lozanê a 1923 îdî Kurdistan bû 4 perçe Kurdistan bû îdî dewletek kolonî ya navnetewî pirsgirêk hîn mezintir bû hîn jî ket nav hevdû peymana du da a dunyê bi konferansa Yaltayê hat avakirin ew jî 1945 de di navbêna Churchill Stalin û serokê Amerîkayê Roosevelt hat avakirin ew peymana jî bêtir dîzayna nû a dunyê û coğrafya Ewropa di nav de bû di vê peymanê jî de Kurda nikarîbû jê îstîfade bikira û dîsa em bê dewlet man em bê heq û hiqûq man piştî wek hûn dizanin di navan her du peymananan de li Afrikayê li Amerîkayê li Amerîka Latînî li nav dewletê Ereba bi gelek dewletê netewî hatin avakirin lê di rojhilata navîn yek ji netewî herî mezin û coğrafya herî mezin bû lê Kurda ji vê ya jî îstîfade nekirin na pişt ana dunya di nav lêgerînek nû hideye û ji bo li di nav parvekirinek nû hideye rojhilata navîn yek ji wan mintîqanan e Kurdistan yek di nav merkeza rojhilata navîn de ye û divê em Kurd vê carê bi awakî niştîmanperwerî bi awakî hişmendiyek netewî hemû nakokiyê xwe bidin alî ê partiya ê grûpa ê çîka em xwe ji vê pêvajoyê re hazir bikin em bikanibin vê ji vê kesê giva dunya ji nûv de qert ji nûv de tê belakirin lîstik ji nûv de tê lîstin û ew ê nîzamek nû were dunyê ana ev şerê gil Ukrayna jî çê dibe di estê xwe de beşekî vî şerê nîzama nûh de ye di vê nîzama nûh de niha piştî şerê piştî belavbûna Sovyetê dewletê emperyalîst serê wê jî Amerîka dikişand bawer dikir ku bi serê xwe wê her hawî bikane bi dîzaynek nû çêkê lê me dît ku mesela em ê vê derê de Çîn em ê vê Rusya û Hindistan û ev dewletê ê Ewropa Yekîtiya Ewropa ê mezin di vê derê de di dulya xwe nîşanda û ana Rusya jî şerê gil Ukrayna dike beşekî vê siyaseta nûh nîzama nû a dunya avakirina wê ye û ew jî dixwazin li ser masê hesabekî wan mezin bêçîkirin ji ber vê yekê bê ku em zanin bin kam ew ê pêşeroj çawa bive divê Kurd di vî hawî de pir bixesas bin û heta mimkin bê hevahengiyek di nav siyasetek bi kêmanî siyasetek hevbeş a netewî a Kurdistanî ji aliyê hêzê Kurda de bê avakirin û ji vê firseta nûh de carek din firsetek dîrokî nerevînin û di serî jî de ev kêsa herî mezin ji bo me ji aliyakî parastina Başûrê Kurdistanê desthilatdariya wê ye lê ji aliyakî din jî hêviya me ew ku Başûrê Kurdistanê
ew jî rola xwe bilîze ji bo siyasetek hevbeş aştiya nav milletê Kurd hevkariya wan nêzîkbûna wan hevahengiya wan pêk were di vî hawî de ew jî rolek pozitif û erênî bilîze باش ez gavê vî gelek spas kek zinar kek Salih hem cenabê te gudarî bikin gelo di şerê otokrasî û demokrasiyê de ew çi bikeve para Kurda û Kurd divê çi bikin Keke jinar tişê got ji tijmer neht yani taj tarixa 1900 çûyê heta hat ana tişê ez lê zêde bikim ev yani 2023 de peymana Lozanê ew dibe dikeve 100 salî ne 100 sal çêdibe yani got Kurdistana Bakur jî ew bûye û mesela Kurdî jî tê hatî têkirin û çûyê îca em gerek 2020 de Kurdê me li Bakur taybetî yani ji ana de ew bikin hinek gava bavên yani bişuxulin got hazîrîkê bikin 2023 rast e yani Kurd ev dema guan tê denin yani li her çaperçê Kurdistanê taybetî ji Bakurê Kurdistanê yani rewşekî gelek ne baştayê rewşekî gelek ne baştayê em partiyên goana gok navê bi navê Kurdistanî em gerek tifaka bikin hevkariya bikin heta ew partî û rêxistinê gonêzî hevdûnin yekîtiya xwe çê bikin bi hev re kar bikin xebatek baş e di vî warî de na eger dedît 10 heblûvir û 20 heblûvir û 100 heblûvir û herkes yan wek nizamçı wek dîkê de elokin çi ne jêr bijin ew bikin werî bînin nabe gerek em bên cem hevdû li hev xwedî derkevin tifaqê çêkin tifaqek şîrîkayî ya jî îtifaqekê ya jî cephakî ya eniyekê û êgo bi hev re karibin bi hev re bibin yek ew partî yani ev yani ne goş bu me tenê derbas bû Bakurê Kurdistanê ji bo her çaperçê Kurdistanê ev tişana beryana jem mesela Başûrê Kurdistanê jem peyivîn rastî her du hevalê got peyivî jî gelek tişên gelek baş gotin xweş gotin yani ji wê pê ve em nikarin tu tiştî bikin yani ev belen melê gotin serê Kurda hemû ji netifaqiya me ye ne nêzîkiyaya me ye yani em gerek hinek tiştê xwe de em hevdû bitehmilin tenezzül bikin wekekê Orhan jî got kek zinar jî got em hevdû bitehmilin em nêzîkaya hevdû bikin jê pê ve tişê got ez bêjim tu neyim gelek spas kek Salih kek Orhan me her du beşdarên xwe gudarî kir niha cenabê te jî zane û cenabê te li beşek Başûrê Kurdistanê tulûr dijî niha di navbêna otokrasî û demokrasiyê de em zanin ku gelek hêzên Kurda bi dewletên otokratîk wan re têkiliyê wan hene gelo Kurdê vê balansiyê çawa bike yani di navbêna şerê demokrasiyê û otokrasiyê de divê Kurd çi helwest bigirin ya jî ev nîzama nû ev gotinên nû ew ê ji Kurda re çi bîne Baha min gelekê Kurd di vî merhelê de nebin ne tarafê demokrasî û ne tarafê otokrasî Kurd geleke du berjewendiyê xwe hereket bikin eger berjewendiya wan li gel otokrasiyê de be sere serçave eger li gel demokrasiyê be dîse sere serçave bêjin gelekê Kurd li gel berjewendiyê xwe siyasî binêrin yani wextê ku dibên Kurd yani bi am Kurd wekî milletê Kurd Joe Biden ez bawer nakim ku di vî gotina xwe de samîmî be jî çimku li hevpeymana wan binêre kiye Suudî Erebîstanê Suudî Erebîstan kiye bi qiraliyetê tê îdare kirin rejimekî şerm û eyb e feqet hevalbendê Amerîkayê heta do
چی بوو ناوێ سەرۆکی کۆمەری ئەمریکا ترامپ دیگۆ ڕاستە ئەم دژ ئیرانê ne feqet armancê me neko sîstemê Îranê bêgorandin îdarê nûka em dixwazin bigorînin yani ne digo em ji Îranê re demokrasî dixwazin ya em dixwazin ku Îran bibe dewletekî demokrat îro hikûmetê Iraqê dîsa Mustafa Kazimî bixwe hevpeymanê Amerîkaya kiye ji mezhebekî şiatê demokrata na îdare demokrata na çunku yani dewletekî waye her yekê borîkî wî heye borîkî wî neftê heye ji Basra heta Kerkûkê 5 heb checkpoint heye kontrol noktası heye her yekê eşîretekî îdare dike her yekê ayrî zarîbe distîne vergî distîne Amerîka îro li gel wan wekê dixwaze ku hevpeymanî bike yani dixwaze li gel wan îdarekî baş bimeşîne wekê dî gelek dewletê wekê Erebî li gel Misir de hevpeyman li gel Tirk endamê NATOyê ne yek şexsekî îro tê îdare kirin ew işaretê peymin manî ew dibin hişbin kesek qise neke yani ji ber wî yekê xwezî Joe Biden di vî gotinê xwe de bi îstikrar bûye feqet qenaetê min ew nîne yani Amerîka jî berjewendiyê welatê xwe siyaseta berjewendiyê welatê xwe dike yani teb'an îdarê Amerîka û Rûsya ne wekî hevûdûye îdarê Amerîka û Çîn ne wekî hevûdûye îdarê Amerîka û Tirkiye û Îran û Suûdî Arabistan ne wekî hevûdûye bi rastî yani demokrasî duê de heye feqet yani armancekî şûrkêşê demokrata nîne Amerîka eger şûrkêşê demokrata bû îro wê seda sed piştewaniyê Kurda kirbûye Aşekek Orhan wexta me pirin dikim mijarekî giring e esas divê mijarê de merî carê bernamekî çêke pir alî ye ev mijarekî merî dûr de peyve ji hevalê re jî rîca bikim bira mijara me ya talî bîne wexta me wexta xwe jî derbas kir cenabê we jî bawer dikim çapemeniyê we şopandiye Tirkiye li Erzurumê li Qarayaziyê çar jinên mamoste heqaretê nehexiyê li milletê Kurd kirin we bi xwe jî we şopan ew wêneyek ku anka Amerî naxwaze wiya terîb bike di wê wêneyê de hereketekî ku ne ji rêzê bû nîşanî ew ê da lê wezîr berpirsiyarên perwerdeyî li hemberî wan wek ku işte me wan ji kar girtine li hemberî wan bertekek hat nîşandan li herêmê li civaka medya sosyal çima kek zinar çima dem ev bi vî şiklî ew derdikevin pêş mesela ev çar mamoste çûne zanîngehê perwerde bûne pedagojiyê xwendine ew hereketê wan ku işte ser tabeleyê hûn bi xêr hatine lê bi xêr hatine hem bi zimanê Kurdî hatî nivisandin hem bi alî Tirkî ji bo Tirkî dibêje ev aliyê wan ê aliyê me lê ji aliyê Kurda bi hereketekî ne ji rêzê nîşandan çima dem ev tişt çê dibe kekzinar cenabê tekane fikrê xwe bêje یا ورخوانه ذاتن وقتی می زیده نمای بکرتایی او انجامی سیاستا دولتا ترکیه یا کولونیالیست و جروجا چه بویه که ملت کرد انکار کریه دخوازه آسیمله بکه دخوانش حوله راکه و مخابن خلق خوشی به وی ایدولوژیات نجات پرستی ایجورت داگرکری آ کولونیالیستی جی پرورده دکه وان جعردادایی دکه او انجاماوی یعنی او واد د سیستماوانی ا پرورده جی هیه او ما مستناجی د ناوی سیستمی د مجنبونن لو ماجی
تحاملا وان تو دفج ملتی کرد و مافی ملتی کرد نتوی دموکراتیک مروی کلتری انسانی سیاسی برده تحاملا وان جو گوتنه کردی داهر تونه گوهن دبی هم بخیر هاتن تحاملا وان جویا جیرتونه اف يعني برهمي ويجي وحتى برسا ملتي كرد لتركي باواكي دادوري ني چاره سرکرن ملتي كرد نبخ نجج حقيقو ما بخوا از باورم اف جعرداده اف فكريواني كفكي نجات بريستيجي او دمدما گورتور بو دمدما جي تكانه هناكي شكلي كمتر بفلي او هر بردوان بك از بخوا انجامي في سياسته دبينم يعني reaksiyona hemberi wan şahsana dibin nişan bide li reaksiyona me kurda dibin hemberi siyaseta devleta Türk güçlü insanı wani binave mamosta perwerde diku digejine o van mamostana sibe wer zaroke me ew wer ser zaroke me dibistana ew wi mejiye xoy kufiki te xserewan em dibel ser veya beter rawestin مجارك كاني بقول لي وقت نيي از نافازم دريج بكم gelek spas kek zinart وقت خواب او بکارتین spas kek salihte çi bejde be mijarete kek ew çar jinin zilamın mamostana xwedêgiravî yani mamostanın dikişan sistemê de pervede bunun sistema kemalizmeydi ev sistemci zingar girtiye zani brasi zingar girtiye u hefniki buye şwa vekek zinarcı go serêwanjî genî buye genî berwejê mes navê Kurdî ji wan re pir zor tê û zehmet tê yani heta ev sistem hebe ev sistema nezi vasat sal çedbe notu haysan çedbe sistem ki gerek ev sistem be guardim ev sistemde guardin ve gerek dişinden be kirin yani binin seri navi Kurdi jberveci yani az vak şahs şermazardı ki wan kesa ve ev tişe guhati kirin bu mesela xeyratine yani ne tişkidir ya İngilizce bir xeyratın diken bir Fransi bir Almani bir her zamani به حتی به اسرائیل یهودیتی جی اف گوتن در باسته به یعنی ما جبو ما عیب شرم جبو وانا عیب شربه فدیه شرمزار دکه براستی gelek spas kek sala kek Orhan cenabete çi bejin ha divê bû yerê de û li Diyarbekirê jî ew werin bîra cenabê te jî we jî وقتا ملتê Kurd li hemberî neheqiya berteka nîşan bide dewlet tavlê de gav şûde davêje niha li camiya Diyarbekirê ew wer bîra we bi gelek zimana tabeleyan hatibû darxistin û dûre bi protestoya millet bû nerazîbûna wan ew tabeleya xwe guherandin anka li wir tabela bi Kurdî jî heye ew yeka jî dest nîşan dike ku êdî wexta neheqiyekî li milletê Kurd be li zimanê Kurdî be wexta bi awayekî kolektîv bi hev re herkes bertekê nîşan bide dewlet gav şûnde davêje wekû divê bûyerê de jî wexta ev çar mamoste jin wê bêrêziyê li hemberî zimanê Kurdî kirin di tavlê de rêveberiya perwerdê ya ew ê wan ji kar bi dûr vexist ew ê em ê divê Kurd encamê wê jî bişopînin ew ê çi be tê çi bê ji kek Orhan ji bo vê meselê Valla vek kek Canar jî û kek Salihê jî eva bi sîstemekî faşîstî hatine perwerde kirin perwerdê wan ser aslê nîjatperestiyê çêbûye ji ber wî yekê jî eva yani dewamê wî neslê ne ku me bi bîr anî heştê pênc saliyê yê şerê Dêrsimê û Seyid Riza ku kesê bêgûne di şikefta de bi jehra mişkê wan tune kirin
Ava neviye wanin. Yani gerek heviye milletê Kurd ciwan tune be heviye wekî ku cenabê te jî got heviye milletê Kurd jê habe. Yani eger milletê Kurd têgîştî bûne wa kesa derekî wekî yani laxa Qarayazî navçekî Erzurumê ye ku seda not û nehê wî jî Kurd in li wî navçe geleka misadê vî tiştê nekiribûne ji xwe. Yani ha Wezareta Perverda der heqê wan de hinekî dûvçon kiriye. Yani wekî soruşturma dibêjin. Ewa aslında Wezareta Perverda ji wan ya dibe tamam vî tiştê me bûye da fêm kirin. Fakat me negu ku hewqas eşkere bikin. Hewqa têxin nava çavê milletê hûn bi awekî wisa çêdikin ku kîn û nefretê vî milletê ji me êdî zêde ew dibe. Yani ew tiştê ku yani dûvçonê ku Wezareta Perverda kiribe jî şekliye dû roşûn de wê li derekê dî wan wezîfedar bikin ku kesekê ji xwe nizame çawa bûye. Yani eşkere wisa dibêje tamam va tişta me û fêrê we kir fakat me negot ku seher neşkere bikin. Baş, oran gelek spas. Em hatin taliya bernama xwe û wexta me jî hemama me em gihanî wele gelek spasiya we dikim me bernamakî gelek berhemdar bû er derbas kir sernavê Çarpel Medya û sernavê xwe spasiya we dikim hûn bûn mîvanê me mevhevre ev mijarên girîng nîrxand temaşevanên êja me bi sê siyasetmedarên Kurd re çar mijarên girîng nîrxand û gelek nîrxandinên hêja çêbûn. Em spasiya wan dikin ku bûn mîvanê me bernamakî din bimînin di xêr û xweşiyê de û şev baş. Şev baş. شەv باش. Şev baş.